Ey Xwedayê girêkêt asê e bi te vedibin û dijwariya tengaviya e bi te dişkên. Ey Xwedayê hîviya derkeftina ji giriftariya me te bi tenê heyî. Her tiştekî asê li ber şiyana te yê stûxar e û her rêkek bi sanahî bit te bi kerema xwe egerê tu yê li ber me yê dixweş kirîn. Qedera te bi her tiştekê bûyî yan dê bit geriyaye. Lew kesê çi hêz û şiyanek beramber meşîeta te nebûye û nemaye. Tu yî yê di tengaviya de hewar diçine nik û di nexweşiya de dua jê têne kirin. Demê çirê nemînin ber dimînne li te û gava dergeh hemî hatine girtin qesta te tête kirin. Xem naête ladan û nexweşiyek naête rakirin ew nebit ya te hez kirî û barekê giran bêyî meşîeta te naête sivikkirin. Ya Rabbî halê me li ber te yê veşartî nîne û zanîna te bi daxwaz û miradêt me ya dîr nîne. Bar yê giran bûyî û tu dizanî û nexweşiyê dora li me girtî û tu bi tenê yî tişêyî wê rakey û xweşiyekê pêş ve bidanî. Ya Rabbî ka çawa te bi qedera xwe hal li me teng kir, bi kerema xwe tu wî li me fireh bike. Ya Rabbî tiştê te îna kesek nîne bizivrînit û yê te zivrand kesek nîne bişêt wî bînit. Dergehê tu bigirî bi kesê ve naêt veket û yê tu vekeyî bi kesekê ve naêt bigirit. Yê tu piştevaniyê bo bikeyî kesek nîne wî şermizar biket û karê tu bi sanahî bêxî kesek nîne bişêt bi zehmet lê biket. Hewara me tu yî. Bi hêz û şiyana xwe dergehê ferecê li ber me veke. Rêkê xêrê û bexteweriyê nîşa me bide û li ber me bi sanahî bêxe. E bi kerema xwe me neêxe bin barê xem û kovana. Rehm û dilovaniyeka berfireh jinik xwe bi ser me de bîne û rêka derkeftina bi sanahî ji her tengavî û nexweşiyeka hebit bike bara me. Piştevan û harîkar bo me her tu yî. Bibe piştevan û harîkar bo me. Me ji hemî ataf û belaya biparêze eger çi em ji hejî wê çendê nebîn jî. Ey Xudanê fezl û qenciya mezin. Ya Rebî em xwe bi te diparêzîn ji dijwariya qelsiyê û fîriyana kerbê û bi servehatina hesîdiyê û nemana sebrê û kêmbûna qenaetê û xirabiya exlaqî û ariyana dilçûna û dîkeftina hewayê nefsê û piştdana hîdayetê û keftina di xefletê de û hecêkirina zulmê û biçûvenegirtina guneha û çavlêkirina betrana û kêmkirina hejara û hêlana şukrê sera wan qenciyê te dayne me. Ya Rebî tu me neke ji wan bextreşa yê piştevaniya zalima diken û xelkî bo rêka wan gazî diken û neyaretiya Xudanê di heqiyê diken eger xwe ew dikêm û xerîb û bindest jî bin. Ya Rebî tu me neke ji wan nezana yê bi gelekiyê di ser de diçin û heqiyê bi mezina diniyasin û bê zanîn berib zanînê ve diçin. Ya Rebî tu me neke ji wan bêbexta yê di dilê wan tijî xiş û fêlbazî di derheqa beniyê te de û tu me neke ji wan yê di îcaba wan bi karê wan hîviya li ber singê wan pan û fireh diket. Em xwe bi te diparêzîn ku em ji wan kesa bîn yê di eger mane bi tenê ed gel wî tiştê te heram kirî pê lê bidanin yan eger şeytanî yan sultanî ew bo xweşiyê di erzan gazî kirin bi nik ve biçin û xwe bi dest ve berden.